Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bîner û bawermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we xêr û xweşî bin, silavên Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Heyva Pîroz dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me îro li ser sê kar in mirov di jiyana xwe de dike. Sê karê pîroz in. Wek gotî nayên hedê wesfetê kes nizanê bê xêra wê bi çi awayî ye, çi qasî mezin e ji xwe da pêve. Yek ji wan karê pîroz El-Efû. Lora Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje, Bismillahirrahmanirrahîm, Femen efa ve aslahe fe ecruhu alallah. Yanî ew însanê go di birayê xwe yê însan de bihûrî û ew efû kir, xêra wê, xêra wê efûkirinê kes nizanê çawa ye, çilo ye, bi çi awa ye ji Xweda pêve. Îce ji bo vê yekê Tu di nerê Xwedê Teala daîmen berê me dide ku em mirov ne qenc bin, em mirov bin, em wek mirova li ser riwê erdê jiyan bikin, em li birayê xwe yê însan miqate bin, em pê re arîkar bin, em te'dariyê negînin, em zirara negînê de û hege zirarek yan te'dayîk yan kêmasîk bi birayê te yê însan re peyde bû, gerek tu birayê xwe yê însan efû bike, ew jî ji bo Xweda. Dibêje. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje Bismillahirrahmanirrahim Wal kazimîne al gayze wal afîne anin nas wallahu yuhibbul muhsinîn. Fudeyl bin Iyad rehma Xwedê lê be şîretekê li birayê xwe însan dike. Dibêje hege birayê te hat giliyê Însanekî kir. Jêr bêj birê min wî efû bike. Rora el efû tu bêhtir nêzîkî Xuda dibe. Ve in ta'fu eqrebu litteqwa. Dibê her geşte re got na. Ez ez heyfa xwe lînim. Ez heqê xwe jê bistînim wek got Xuda dibêje, wek got Xwedê Teala emrê min kiriye. Bêje birayê min hege tu karibe. Lê belê Tu nikarî heyfa xwe an heqê xwe bi heqaniya Xuda bistînê wek xwesteka Xuda, lê belê vegere efwê. Lora Xuda dibêje, Feinnehu men efe we aslehe feecruhu alallah. Femen efe we aslehe feecruhu alallah. Yanî gerek mirov li ser xwe bisekine. Mirov li birayê xwe ne ne li birayê xwe û hema nekekê bê. Yanî zirarek bi birayê te re peyde bû. Teedarîk bê hemdî bi birayê te re peyde bû û tu karê wê heyfa xwe jê hilîne an tu heqê xwe bi destê xwe bistîne, bêje her min ji bo Xuda te efû kir. Lora got te efû kir, ev xêraya wê ev xêra vê efûkirinê kes nizanê bê çilo ye bi çi awayî ye ji Xuda pêve. Femen efa we aslehe fe ecruhu alallah. Ya dîtirê ji wa xêrê go kes nizanê xêra wê çiqa mezin e ji Xuda pê ve dema got mirovekî Xuda sebir be. Lora Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje Bismillahirrahmanirrahim İnnemâ yuvaffas-sâbirûne ecrehum biğeyri hisâb. Hege di dên û bala xwe bidê peyva sebrê birayê min xweha me. 90 carî di Qur'ana pîroz de hatiye ziman. Hingî ku xêra wê mezin e û hingî ku ew însanê Xuda sebir li cem Xuda bi qedr û qîmet e, dema di keta astengayîkê de, dema ku te'darîk li te hat, yanî tu mirovekî Xuda sebir be, wê Xêra ku Xwedê Teala ji te re nivîsîne kes nizanê bê bi çi awayî ye û çilo ye ji Xweda pê ve. Ji bo vê yekê Xweda dibêje Innema yuweffas-sabirûne ecrehum bixeyrî hîsab. Bi rastî gelek qisetê sebrê hene. Lê belê mijara me ne taybet li ser sebrê ye. Ji bo vê yekê em herin ser ew xêra sisiya yan ku kes nizanî bê xêra wê çiqa mezin e ji Xweda pê ve ew rojî ye. Rojî jî weko Pêxember aleyhî selatu weselam ser zimanê Rebbê Îzzetê dibêje, Yeqûlu Seyyidî Resûlallah sallallahu aleyhî weselem, Kullu amelî ibnî Adem lehu elhesenetu bi'eşrî emsaliha ila seb'ami'eti di'fin ila ad'afin kethîre illa s-sawm fe'innehu lî we ena ecizî bih. Xudanê Îzzetê dibêje, Her karê kurê Adem jê re ye. Li cîkî hesene bi deha ye. Îla seb'emî'etî di'fin, îla ad'afin kesîre illa s-sewm. Pêvî rojî. Innehu lî we ena ecizî bih. Rojî ji Xuda re ye û kes nizanê xêra rojiyê Çilo ye, bi çi awayî ye, çi qasî mezin e ji Xweda pê ve. Û ji xwe zaten em di heyva rojiyê de ne birayê min, xweha min. Heta ji me tê an heta ji me were em hewl bidin em li xwendina Quranê xwedî derkevin. Em li birayê xwe yê însan miqate bin. Em li feqîrê hawirdorê xwe miqate bin. Em li sêwiyê hawirdorê xwe miqate bin. Em li nexweşê hawirdorê xwe miqate bin, em feqîra bi war alîkar bibin, em sêwiya bi çek bikin, bi nan bikin, em nexweşa bi textor bikin, bi derman bikin û nêta me di vî karî de jî razîbûna wecê Xuda be û ji xwe wextê got mirovekî bi vî awayî be. Mizgînîk ji me temama re heye birayê me, xweha me. Pêxember dibêje eleyhîsselatu wesselam. Yeqûlu Seyyidî Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem Yewmel qiyameti yunadî munadîn Eynellezîne ecruhum alallah Yewmel qiyameti yunadî munadîn Eynellezîne ecruhum alallah Bangek Xwedayî ye roja qiyametê ban dike dibê kanîn ewê go xêra wa li ser Xweda ye. Yanî xêra wa ji Xweda pê ve kes nizanê bi çi awayî ye. Dibê radibin ser xwe. Es-saîmûn, es-sabirûn, el-afûne anin-nas. Yanî roja qiyametê banga Xwedayî ye kanîn ew kesê go ecruhum alallah Kî radibe ser xwe? Ew kesê ku xelkê efû dike. Ew kesê Xuda sebir. Ew kesê Xuda rojî. Ban wa dike û Xwedê Teala wa derbasî boşta Ridwan dike. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Xwedê Teala bi min were arîkar bibe ku ev her sê şanaya di me de peyde bibin. Em mirovna Xweda efû bin, em mirovin Xweda sebir bin, em mirovin li rojiya xwe miqate bin li gor xwesteka û li gor razîbûna Xweda. Hetanî bi xelekeke din û mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.